Têbikoşin, kes ji me re netirsin. Silav û rêz ji bo hemû temaşevana. Ji xwe îro em hatin me serdana mamoste Pêşeroj Cewherî kir. Ji xwe di jiyana însan de tiştê herî giring hevaltî ye. Hevaltî jî navê hevaltiyê ji rastiyê hatiye. û hevaltî gelekî giran e. Bi rastî çi bûyera çêdibe bi insan re dema kesayetek dikeve tengayê berî gişî hevalî tê bîra wî. Ji ber vê jî tim çavê me re li riya hevalê me re yî. Îro mamoste pêşeroj Got em dixwazin hev bibînin, em hatin cem wî, em bi hev re li mala wî rûniştîne, em silavê xwe ji wan bi rê dikin. Em hêvîdar in her kes li navê hevaltiyê miqate be. Silav û rêz. Bijî. Sax be.